Ez beni rezu Slav carekidin li gundê xastiya jorê li du gund hene li vira xastiya jor û xastiya jêr rastî edetekî gelek ecêb hatin ku ev gunda bi ser Şêladizê vaye, Şêladiz jî bi ser Amêdiyê vaye, Amêdî bi ser Duhokê vaye, Duhok jî yek ji parêzgehên Herêma Kurdistanê ye. Ez hatim nava gund zarok, mêr, zilam van dara dane destê xwe pê dimeşin çîrokekî gelek ecêb me hat ez ê jî li gel wan biceribînim paşê ji wan hîn bim ka çîroka vî çi ye tev da de fermo înşallah ez ê jî karibim. Nav xwedê eva ji min nayê eva ji min nayê. Ya Rebbî ya Sitar Xwedê dest daye pê daye ji bo çi hûn van dara hele werin kêlekam dîsa bên ew çixab hêsanî diçin tenê yê me ew derfeta min nîne bi Xwedê zanê. Werin vira hemî werin vira werin kêleka min. Ez jî mîkrofona xwe bigirim. Merheba ji te re. Xêr bên serserem serçeva. Zor zor spas navê tekekê min. Mamosta Mêvan. Mamoste Mêvan. Xwedê dest daye, nik daye, pê daye, pêlav daye, teknolojî daye. Di sed sala 22 da 21 da ev çi halê li vî gundê? Evet çi ne? Ev nerîtekî kevne Erê. li başûrê Kurdistanê ji qedîm de hebû. Belê. Niha eger tu lê temaşekê li fîstevalên Ewropa jî da ev karê hene tê kirin. Erê. Yani meşal serdaran. Bo çi serdaran Ev ji bo hindiye tu mesela ji kevin da nava miletê Kurd ev ji bo jiyanê hatine ev karînan. Dibe ji bo zostana dijwar be befir zêde bibare ev hatine ev karînan. Ji bo nava avê hatine ev karînan. Ew kesê xudan heywan dibe ji bo wan tişta. Lê hêdî ev nerîte nemaye. Niha ketiye destê zarowa. Zaro bes li vî gundê vana bikartînî yan ji ev mintiqe bigiştî va. Niha ev nerîte li vî gundî zêndî bûye. Li em temaşet dikin ji biradera ji hevala yani xastiya wan ser vî karî heye ji bo dibêjin gelek ca ser Facebookê wan dibêjin ji bo zaroyê me jî darê wisa. Yani zaro temaşe dikin yani heza wan jê re heye. Bes zarok ne berê mêra jî viya bikaraniye yani kesê temen bilind çi ji ber çi dema herî û lix çêrbû derbihara payîza ji bo ku pêlavê wan herhalde. Rast Ne be herî û ne be çamur. Dibe wî demî ew pêlavê niha wek em bêjin zêde bilind û zêde dirêj nebûyne. Ne bu ne belê. Ev nerîte bikarîne. Vallahi gelekî tiştekî orijinal e bi rastî. Ez ê ca biceribînim lê yeka piçûk bidin min zehmet nebe. Kayjak were baba bibînin ku zar min hûn jî werin, hûn jî dikarin bên. Gelek jî germ e ev roşev der. Oy! Pêşkeşkarê bernameya Xemla Welat xastiya jorê xwe paş te bidin ku ez dema wala ew çêtir e wana bide min wana. Ew ê bîne. Qurbano, ka bide min. Hadi, ku me go sê em ê bi hev re bimeşin. Tozek jî virda werin, bisenin. Hadi, yek, do, sê. Hadi yallah. Vallahi billahi. Ji me ev xes, ev tişta xweş. Spasiya gundiya dikim, spasiya va zarokê delal dikim. Me xwestem rengê jiyana zarokên Kurd ji Şêladizê bînin ser ekrana we ez benî spas.